الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan kelamê Xwedê Tealan şîfa e. Ji mu'mina re î îmanê pê anîn, î bi Quranê îna dike, î îmanê xwe li Xwedê Tealan qewîn. Ew kelamê Xwedê Tealan şîfa e ji wir e. Gelê misilmanan qisetekê em bêjin ser ku inişto kelamê Xwedê Tealan şîfa e. Dibê rokê yekî xoce ye çê seriyekî li nisayê xwe xe. Got çû kete misteşfê. Got çû xurfa nisayê xwe got serê nisayê xwe xê got nişkeve kete xurfeke dinê nizanbû şaş bû reqemê xurfê da. Dinê de yek li ber diya xwe rûniştî. Li ser texte nigê dî xwe mistidê dibê diya min kê werk va halê te bê. Diya min ma em kê sewtê te nebîsine. Diya min gotin in em sewtê te nabîsin tu şore nakî tu me nabînî. Got xoce dêsî xwe li wî xortî xist got kê te re wanî got. Got wana got got kî ne got van textorana got me wan xeleq kir me wana çê kir got heta te re ve şore bêjin. Ê got wana umdî qut kirî got li cem Xwedê Teala li umdî tiştekî qut meke. Madama Xwedê ew xeleq kir ew karê her tiştî bike. Got tu wê der xwe bi hêlekê de got ser em li ser kursiyê rûnişt ser jinikê de Quran xwend. Fatihe xwend. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Got ba'dî qedan got nêvê wê got got nêvê xwe çi ye got filan e got filan kes. Got dengê xwe nekir. Got te hene tiza nida. Got çar ayet xwendin. Her ayetekê sûretkê. Kê zanibê ser nisayê xwe de çi ayetê bixwînî. Her nisaxekî ayetek pê gerek e. Wî ayet ne ji dilê xwe de xwendin. Teb'en nisax we di ser de bixwînî siqintî di îyayên duxûnê de. Û î duxûnê îmanê xwe qewine cem Xwedê bi qedr û qîmet e, Xwedê Teala de'î wî venagerînê. Got bes heyala Îsa nikaye ser Îsê de bixwînê. Got Xwedê îmanê, Xwedê qiyamê leyl e, Xwedê îbadetê ye, Xwedê îhanê Xwedê nas dike. Zane çi ayetê ser de bixwînê çi şîfa e. Rabû ser jinikê de Quran xwend, çar ayet xwendin gelê misilmanan. Ayeta yekê got ya Rabbî we qalû, kafiran got. Got va hestî got ba'dî em bûne hestî kê me sax bike, kê kî me sax bike Pêxember aleyhîsselatu weselam re gotin va ayeta. Got Pêxember re got Xwedê Teala di Quran wan re vegerîne. Bi îhanê wan xeleq kirî zikî dê wan de wan çê kirî. Wan bi hev xistin kir nezarî derxistin ew kanê miriyan sax bike. Got hîn ne bes wanî ya hebîbê min wan re bêje. Bî wan bi kevir bin û leb hesin bin çi tê barî wan jê wan jê çê bibin wê Xwedê Teala tîza we xeleq bike we çê bike we bi îsan kê. Tiştek li cem wî ne tiştek e. Her tişt li cem Xwedê Teala ne tiştek e, bi wan re bêje. Got ba'dî va ayeta xwend got ya Rabbî tu kanî her tiştî bikî. Te hestiyan kanî tîza bi însankî bi sax bikî ma tu nikanî vê jinkê rakî ya Rabbî. Subhanallah çi ayet e. Ayeta di diya ser de xwend got min ayatî ya Rabb ji ayetê te û ji ezemetê te kê erd û ezman rabine xelaiq. Çi însan bimire ti wan re bê rabin, sax bibin, kê gî sax bibine ya Reb bi hezaran milyonan re şexsekî tenê ya Reb va jinka ti wextî milyonan sax dikî ma ti nikanî vê jî sax bikî ya Rebî. Subhanallah. Ayeta sisiyan ser da xwend. Got ya Rebî ti bi hezaran ti bê hinek însan dimeşiyan Benî Îsraîl. Got mût û Xwedê Teala got bimirin. Hezaran bû. Gişkî mirin. Got rabin nida sax kirin ewana. Got ya Rebî te bi hezaran bi kilmeke tenê te kuştin û te sax kirin. Va yeke tenê ye ya Reb. Ma te nikanî wê sax bikî. Subhanallah. Çi îman e çi eqîdê. Ayeta çaran gelê misilmanan got Xwedê Teala wextê qisetê Uzeyr me re dibêje. Ber bajarekî re derbas bû gundekî em bê derekê de eşke birin bû. Kî û kê baş to kes bibe nida vegermê. Xwedê Teala ew kuşt. Ba'dî sed salî ew kera xwe pê rabû û nanê xwe jî pê rabû. Ba'dî sed salî ew sax kir di Quranê de me re dibêje ba'dî sed salî. Got rabe, got rabû, got binêre tu çiqas raketî, tu çiqas mirî. Got ya Rabbî. Rokeyan dide got na sedsal e got bes li kerê xwe binê hestî tenê mane. Got be'dî hestî tenê ma got bire em gişto sax bikine. Hestî kerê rabûn bi hev dabûn pêre goşt bi ser dabû vegeriya bîna berê bû. Got e'lemu enne Allahe ala kulli şeyin qedir. Ew însanan ji bi balê xwe da kir. Got ya Rabbî va damarê qotî wê de êngî sekinî ne. Bes tu kanî wextê be'dî sedsalî te va însanan xelaq kir. Va bû neh meh ne ya Rabbî va halê xwe ye. Te be'dî sedsalî ew vegera ma tu nikanî be'dî neh mehan vegerînî ya Rabbî. Got inneke ala kulli şeyin qedir. Çi tişt be ya Rabbî. Tu miriyan sax dikî, ma tu nikanî vê jî sax bikî ya Rabbî. Got Xwedê Teala kanê her tiştî bike gelê misilmanan. Got bang kir filan kes, got pê re çavê xwe vekir. Got tu min dibîsî? Çavê xwe hezandin got erê, bi çavan, hîn nikarê şorê bikî. Got destê te yî rastê kîjan e? Got va ye. Got ya çepê? Got va ye. Got nigê xwe rake, nigê xwe rakir. Got Subhan çi cem tixtor? Got tixtor. Got filan kes. Got rehma Xwedê lê. Got çi rehma Xwedê te anî her re binêre. Got tixtor be'dî çav lê kirin Subhana te lexkeye çavê xwe vekirin destê xwe diherikî nika danî sucûd ji Xwedê Teala re daket got ya Reb wema qedernake heqqa qedrik me qedr û qîmet û ezametê te ya Rebî nizanin. Erê wallah yeqîn didî me da kevê enno înnallahe ala kulli şeyin qedîr. Çi nisaxî bû, çi siqintî bû, çi hem bû, çi xem bû, wellahî bi îman û yeqîn bana Xwedê Teala ke Xwedê Teala haşa kesî boş vegerînî. Bes ew îmana hîn neketê dilî me ku ennu Allah ala kulli şey'in qedîr. Bes ew îmana kete hindirî te, we çaxê Xwedê Teala çi hem û xemê te hebe wekî rakê. Tu cem Xwedê qedr û qîmet bî, kilmê te navê di diyan cem Xwedê Teala. Fe ya Rebî tu yeqîneke qewîn, îmaneke qewîn, emelê ku tu jî hez dikî û qedr û qîmetê me li cem te çê dikê, tu wî emelî me xweş bikî ya Rebî. Sallallahu ala seyyidina Muhammed û ala alihi û sahbihi ecmaîn.